Belê temaşevanên birêz li ser biryara PYD'ê ya nû derbarî em bêjin belavkirina nan di riya kerta zîrek de bila ez vê babetê li gel aborînas Şukrî Yûsif gotobêj bikim ji bajarê Qamişlo tevlî me dibe. Birêz hevdema te baş be destpêkê de eger tu ronahiyekê bixe ser sedemên derketina vê biryarê ji aliyê PYD'ê ve li ser belavkirina nan li her du bajarên Hesekê û Qamişlo bi riya kerta zîrek kerem bike. Belê dara bi xêr bê û silav ji hemû karmendê ARP'ê re. Serçava. Rastî ev biryara henê beriya rêberiya xweser da beriya fetrekê. Alo. Kerem bike birêz em dengê te dibihîzin. Dengê te dikê. Beriya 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 heftêkî. Ev biryara PD ev biryara da. Birêz Şukrî. Belê ji te re ma. Kerem bike. Dengê te digihêj me. Tamam. Silav ji we re. Rastî beriya fetrekê, beriya demekê PD ev ev weke dê qerara hanê daye. Gelek tera hate tebqandin weke rexê Hilêliyê û rexê Qenaswês nan didin ser kertaya. Kerta de tere bênanê te dine ta. Kufletê te çend bin? Kuflet şeş bin bihayê bihayê 200 wereqî didê te. Kufletê te heşt bin bihayê 300 î didê te. Heke ket ter nebê cara ewil tu ser dorê sekinî bê lê bak ne te meselen ê bêjî te ez ê dime te îro bes ez nema dime te cara werê ku tu vê kerteha çênekê. Ez dibêjim bêguman gelek gelek karê hal û kir ji bo xatirê ku ji mentiqekê neşine mentiqeke dî nanê xwe nebin. Gelek alem heye ji derekê çê dera dî nanê xwe distînin. Baş yanî sedem çi ye PYD'ê biryara ku han ha derxistiye ku nan biriya keta zîrek be? Sedema vê yekê çi ye? Yanî ji ber em bêjin qerebalixa zêde li ser koleba çêdibin, li ser nanxaneyan çêdibin yan ji bo wî tiştin din yanî sebeb çi ye? Ma ew xwe ti lazim bûne ne lazim e. Ev biryarê ev biryarê nizanim bi biryarek hatiye bê weke jê bê guhdan biryareke ne cihê xwe de ye. Rastî gelek alem heye ne ji meselen gelek hene ji şêriyê ne berê xwe didin diçin Qenaswês nanê xwe ji Qenaswês tênin piçkî nanê Qenaswês xweştir e. Firna dî hene li mesela li beled mesela ê min ez yek ji alem mesela ez ê çime firna beled ez nayme firna diyalî. Fa nizanim ez dibêjim bê goman kîlo milet jî pê nexweş e. Ew dibêjin dibê em dixwazin kesê ku ne ji mentiqê bê ne wê nanê xwe nestênê ji bo têra milet bike. Baş bira birêz yanî baş li ser belavkirina nan li gorî kerta zîrek eger malbatek ji heşt endaman pêk tê. Ji mafê wê çend desteyên nan wergire? Rastî li vê dê heta şeş saet zanim. Heta şeş nana me dîtiye 200 wereqî din. Şeş nan yan şeş repte birêz yanî nan didin yan desteyên nan belav dikin? Ez dixwazim vê yekê bizanibim. A, na, desteyê nan bilind e. Meselen kertê, kerta ta te, ez tu çend şexsî li malê? Meselen li malê em şeş in. Ez ê kerta 200 lîre dime te, tu dikarê nanê xwe bistênê pê. Baş, li ser em bêjin kwalitiya nan çawa ye? Yanî nanê ku tê belavkirin baş e? Na, walla nan ne baş e. Rastî nan nan ne baş e, nanê nan nayê xwarin, gelek muwasefat jê kêm in, nan rastî em sibaha tênin heta êvarî hişk dibê. Bi istisna bi istisna çend firnek heye, rastî ev firnê xas in, paqij dişixulin, nanê we xweş e. Baş e birêz, te got Derxistina biryarek wiha ji aliyê PYD'ê ve bû cihê nerazîbûnê li cem xelkên Rojavayê Kurdistanê di vê derbarê de çi karvedan hene, xelk çi dibêjin di vê derbarê de? Nerîna wan çi ye? Gotina wan çi ye? Rastî rastî gelek xelk hene me dîtin behsê kirin ino em ji derekê diçine dereke dî nanê xwe tênin nanê wê mentiqa dî xweştir e yanî. Ve biryar ne cihê xwe de ye. Mesela ez bi kêfa xwe me ez nanê xwe ji qena. Îro ez li gund bûm meselen ez ji Tirbespiyê werim. Ez bixwazim nanê xwe ji Qenaswês bêm divê kert me re bê. Teyb mêvan ne me hene ez ê çawa bikim. Fe xelk bi gazinê xwe dikin yanî dibê dibê mesela em bi kêfa xwe ne em herine kûdê. Baş e, eger em bêjin kerestin xwarinê yên din, madeyê din eger biriya kerta zîrek ba, wê wê xelk razî bana li ser vê yekê? Yanî hûn dibînin hûn dibînin kerta zîrek ti pêwîstiya we pê nîne, ne cihê giringiyê ye. Belê. Gelek biryar têne nivîsand, gelek biryarê wana yê Rêberiya Xweser weke ya Muwelid de rastî kesî netebiqand. Behsê kirin ku ino meselen Muwelid yê Muwelida ji wara çika dêne serê, yê Edada dêne serê. Me nedît kesî îltîzam kir bi Muwelida îltîzam kir rastî. Îro eva nan jî bêgoman li cihna îltîzam bê û cihna îltîzam nabe yanî ez wilo dibêjim yanî. Belê. Gelek spas ji bo yê mêvanê me Şukrî Yûsif, aborînas ji bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê te li gel me û zor spas li ser amadebûna te.